Dûrî ceng û qonaxa nuha gava mirov vegere dîrokê, ne bes şoreş û ceng di rûpelê wê de hene, lê gelek tiştê kevnar wenda ne. Ji wan tiştan çêkirina şiîroka ye. Her kes bi şiîroka bihîstiye, lê pir hene ji nifşên nuha ku bi çêkirina wê nizanin. Di heyamê camidê bi teştê bû. Tu wê teşt daniyana ser sê kevra û wê şiîrê xwe têxist danaye û wê berra teştê danaye û îcarê wê bi kevrikekî ji bo destê wan neşewt kevçî jî nabe. Wê bi wî kevrikî li hev xistana li hev xistana bira sor bibû îcar hilbifanda û ew teştaya bileqanda çi dê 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 dê. Yanî wek hev dernediket lo ne wek ê mekîna bûn. Ew ê ew jî vala kiranaye. Ev di dema diya Ca Husên bû. Lê di dema Ca Husên çawa bû? Serê malê, her kes xwe li gorî mala xwe tenekak ba, di du ba ya wê paqij bikira ser sifrê bineqandana ya wê bibirana aş, wê li moxilek hûr xistana. Me îca me ew tenekana me tije dikirin û me alê harê me gişa alî hev dikir. Serê malê yanî her kê tenekak ba di du ba ya em giş pênc şeş pîrek deh pîrek em diçûn wê malê. Me ser sifra giş me ser sifra me me ewilî me dikir girêk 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 wek gwîza. Ew girêkana me dîsa radiştekê dîsa me bi rûn destê xwe dida û me bi yek yek şiîrê xwe dibirî. Ew şiîra diqelînên mekîne ew tune bû ser qaloka. Me îca pûş banyaya wê carê hebek agir bikiraya û yek diqeland, digerand. Me her carê devê vedikir me digot ji bo neşewitê. Me lê bineriya ku va qemirî baş e, me meşik radixist û me didu. Yek dida yekî bi devê wê qalokê me vala dikir. Ew şiîrana derdikevin miqemir wek biskewîta çi xweş derdikeve ji ê berê çêtir in. Bi armanca pêşxistina çêkirina şiîrokan welatiyeke ji Dirbêsiyê yekemîn qalokeke pêşxistî di parêzgeha Hesekê de ava kir. Me nerî miletê me şiîra dibirin û li qaloka diqelînin. Me got bes em ê di mehmesê biqelînin. Me ceriband mehmesê me nerî gelkî xweşik derdikevin. Ne dişewitin û li bê wek hevdû derdikevin. Rabû me çawa kir, me genim anî, me genim qeşart nas kir û me li xirbalê xist, me kir arvan û arvan îja em dixin mecenê de hevîr dibe, xweşik hevîr pişî hevîr dibe, em dixin mekînê de. Xortek heyî diqetîne davê ser şirîta heta zuha dibe, pişî zuha dibe îja em davên mehmesê em sor dikin. Ne wek qalok, qalok berê pîre gelkî pê ditehebîn. Zehmet bû te nas kir, ana ev mehmese sor dike di 20 25 deqa de 25 kîlo 30 kîlo şiîre sor dike. Ji ev şiîrê me te nas kir di ri heta derve jî wê salê çû Tirkî te nas kir. Mesela ê zarokên wan li Elmanyayê, ê li Amerîkayê heta dişand Swêsra yanî çû van dewleta tev da. Gelek welatî bi hêvî ne ku bajarê wan di warê aborî de pêş keve. Ji ber ku gava wisa kar çêdibe bajar jî pêş dikeve û ciwan jî bê kar namînin. Ehmed Şêxmûs, Dengê Zelal.